Belê bînerê me niha jî yek ji mijarên sereke li ser asta cîhanê di rojevê de ye, Kupa Cîhanê ye. Di Kupa Cîhanê ya 2026an de piştî serketina Fransa li hember Paraguay di do, du dîmenên ji hev cuda hatin dîtin. Li Fransayê dîmenên kêfxweşiyê govend, dîlan û kenê bi dengê bilind, lê Paraguay dîmenên binketin, şikestin û girî hatin tomarkirin. Mexrib jî li hember Kanadayê 3-0 bi ser ket. Li Holandayê di dema nîşandana kêfxweşiya serkeftinê de pirsgirêkek di navbera polîsên Holandî û alîgirên tîma fotbolê ya Mexribê de derket. Di nehê vê mehê de wê Mexrib û Fransa li hember hev bisekinin. Şêrên Atlas û Dîk wê li stadyomeke bajarê Boston ê Amerîkayê li hemberî hev bisekinin û derkevin. Yê ku bi ser bikeve wê berê xwe bide lîstika nîvfînalê. Kêlî bi kêlî bi tîma xwe ya fotbolê re ne. Sînor û dûrbûn ne pirsgirêk e. Her alîgirek li cihê xwe maçên Kupeya Cîhanê ya 2026 an dişopîne. Li nêzîkê Parîsê welatiyên Fransî li hev kom bûne, bi hev re maça tîma welatê xwe li hember Paraguayê temaşe dikirin. Li stadyomeke Philadelphia ya Amerîkayê tîma Fransa ku bi navê tîma Dîkan tê naskirin, serkeftin bi dest xist. Kêfxweşiya herî zêde li Parîsê û derdora wê hat jiyankirin. Lê li nav Paraguay rewşeke cuda derket holê. Berovajî wê kêfxweşiya li Parîsê, li vir li Asuncionê binketina tîma fotbolê li Philadelphiayê bû sedem ku şikestinek bê dîtin û nîvşînek hate girêdan. Mexrib jî ku bi navê Şêrên Atlasê tê naskirin, serkeftineke mezin li hember Kanadayê bi dest xist. Tîma Mexribê sê gol tomar kir, lê Kanada nikarîbû golekê jî bîne. Li Rabatê welatiyên Mexribê piştgêriya xwe ji tîma xwe re nîşan dan û niha Mexrib xwe ji bo rûbirûbûna bi tîma Fransayê re di nehê vê mehê de amade dike. Carnan di dema nîşandana kêfxweşiyê de pirsgirêk jî derdikevin. Li Holandayê alîgirên tîma Mexribê daketin nav cade û kolanên çend bajaran. Di navbera wan û polîsan de alozî derket. Her li Holandayê komek ji alîgirên Mexribê cilên Batman li xwe kiribûn. Di nav dîmenên ahengê de ala Amazîxan jî hate dîtin ku ew jî neteweyeke xwedî ziman û çanda xwe ya taybet e, xelkê resenê Mexribê ne. Êdî spor nakokiyên siyasî derbas dike û dema serkeftinek tê bi destxistin her kes xwe xwediyê wê serkeftinê dibîne.